Piştî ku hindek welatên erebî peywendiyên xwe digel Dewha veqetandîn, lîsteka tîrorê belav kirin ku peywendî bi Qeter ve heye. Qeter jî tohmeta piştevanîkirina îslamiyên tundrew red diket. Her êk ji Siûdiya û Misr û Îmarat û Behreyn şeva borî di beyannameyeka hevpişik de navên 59 kesayetî û 12 saziyên Qeter xistine di lîsta tîrorê de. Hikûmeta Qeter jî di beyannameyekê de ragihand, beyannama hevpişika wan çar welatan derbarê harîkarîkirina tîrorê çi binemayek nîne. Amaje bi wê çendê jî kir, helwîstê welatê wan bo berhingarbûna tîrorê gelek bihêztir e ji wan welatan îmza li ser wê beyannama hevpişik kirin. Wan çar welatan di beyannameyekê de hejmareka kesayetiyan li hindek welatin wekû Kuwêt û Behreyn û 12 qeware xistine di lîsta tîrorê de ku ji lê Qeter ve harîkariya wan tête kirin. Ew pêngava wan çar welatan hevdem e digel kîrbûna qeyrana navbera Qeter û welatên Kendavî. Duşembiya borî her êk ji welatên Siûdiya û Misr û Îmarat û Behreyn peywendiyên xwe yên dîplomasî digel Qeter veqetandin û piştevanîkirina tîrorê tohmetbar kirin. Herwisan hikûmeta Yemen û hikûmeta Rojhilata Lîbya peywendiyên xwe digel Dewhe veqetandin. Di beyannameyekê de Ajansa Dengûbasên Siûdiye belav kir, Qeter bi hindê hatiye tohmetbarkirin ku piştevaniya grûpên tîroristî yên cuda cuda diket ku armanca wan têkdana emnahiya deverê ye û di nav wan de Cemaeta Îxwan Mislimîn û Daiş û Qaîde. Di beramber de Qeter hemî wan tohmetan red diket.